Dengdan ji bo hilbijartina sêzdemî Serokkomarê Tirkiya berdewam e. Li ser astê navdewletî çawa li vê mijarê tê nerîn? Aya di dîroka Tirkiyê de ku cara yekemîn e hilbijartinê Serokkomariyê derbasî tora duyem dibin, ev rûyê demokrasiyê Tirkiyê nîşan dide yan na? Serbarî hebûna dinyayeke qeyranan dîsa Erdogan li pêş e. Ev çi wate ye? Ji hêjayê Diktor Serdar Mûsa, mamostayê zanîngehê ji Swêdê dipirsim. Diktor Serdar gelek bi xêr hatî serçava. Carê hûn çawa nexşeyê siyasiyê Tirkiyê bi taybet derheqî hilbijartinan hewa çawa dît? Hûn evrû digel tura yekem çawa dibînin? Spas Îman Xan. Rastî jî kê vê hilbijartina Tirkiyê serenceka berfireh li ser astê nêvdewletî û herêmatî ve bi wilaya xwe kêşadiye û her welatek jî bi dîtina min bi şêweyekê çav li vê hilbijartinê dike li gorî berjewendiyê xwe ka dê çawa kargerî li ser berjewendiyê wî welatê gel Tirkiya bête kirinê. Bêşîşikê Erdogan vê mawa 21 sala ku hukmdariya dewleta Tirkiye dike bi taybetî jî kê piştî qeyrana Sûriyê tûşî komeka nakokiyan gel welatên herêmatî û her wisa jî hawpeymanê xwe yên mêjûyî diye jî hemî kes wekî bî nefesekê dikêşitin wê bawerê de hîwa de dixwazitin ku Erdogan ev bi dûmahî hilbijartin bidin bo Erdoganî û ser nekevitin jî da bişîn danistandinek yan jî bi cûre peywendiyek bi siruştî dir gel Tirkiye hebin. Li ser astê nêvneteweyî eger em çav li hevpeymanên stratejîk ên Tirkiye bikin Erdogan wate NATO û Ewropa jî rast e Tirkiye roleka giring dibîne di kêşe û nakokiyên Ukrayna û Rûsya de jî belê di heman kat de jî serkêşiyeke mezin e bo hewpeymanetiyê NATO bi taybetî jî pirsa endambîna Swêdê yek pirsgirêkeke mezin û nakokî pitir kefîne nav hewpeymaniya NATO de ji taybetî serdema Erdoganî. Di pirsên Sûriyeyê, pirsên girêdayê Deryaya Naverast û peywendî gel Yûnanê jî Bi komeka babetan in ku hewpeymanên NATO'yê girîngî ve çavdêriya vê hilbijartinê ku hîwayeta hindê dixwazin ku Erdogan ser nekeve timcekî li rageyandin, li nivîsandin, li derbirîna xwe de jî ev babete heta radeyekê hatiye pêşçav, hatiye wekî bêjin diyarkirin jî. Li ser astê Rojhilata Naverast eger em berê xwe bidinê heman dem de jî ku Cûre peywendiyên yani peywendiyên Tirkiye, Tircek Erdogan yan bêjin gel dewletên Erebî piştî bihara Erebî tûşî nakokiyên mezin biye bigire gel Misrê bitin, gel Îmaratê bitin, gel Erebistana Siûdî bitin, destwerdanê wê di pirsgirêka Lîbya de bitin, pirsgirêka Somalya de bitin, li Sûriyê bitin û Êraqê jî bigire. Hemî ev welatene kokin ser hindê ku Nefesekê bikişin Erdogan ser nekevin da bişên di peywendiyeke baştir hebin. Bo nimûne yanî du welatên giring ku li Rojhilata Naverast ku peywendiyekê gelê gelê nexweş li gel Tirkiye hene. Yek ji wan Misr e ya duwê jî Sûriye ye. Çendîn hewl Erdoganî dane bi rêka Îranê bi rêka Rûsyê bi peywendiyê xwe gel van welatan bi taybetî jî Sûriye asayî bikitin û hewl daye ku Berî hilbijartinan ji bo bîneyeke dîke gel Serokkomar Esed û Serokkomar Sîsî durist bikirin. Belê her du welata jik bersivekê wesîle ku ew nûke vî wextî guncaw nabînin baştir e ku rawistin heta piştî hilbijartinên Tirkiye gel Tirkiye ser mêza danûstandina bê. Ev hemî amaje bi hindê ne ku hikûmetê dixwestin Erdoganek li ser kursîkê nemînitin da bişên şêweyê ku asayîş pitir asayî û normal peywendî xwe li gel Tirkiye bikir. Taybet bi Êraqê jî ku Herêma Kurdistanê jî Erdogan vê maweyê domahîkê de jî xwedanê xwe û komeka kartone ku beramberî Herêma Kurdistanê û Êraqê kar tînitin bişêtin karîgerî xwe li ser proseya siyasî. Diktor Serdar diyar e siyasetên hevpeymaniya Cumhur û Milet siyasetên her du kandîdan derheqê çawa bêjim siyaseta wan li gel welatên derve, di gel welatên herêmî, welatên rojava û serî de Amerîkayê cuda ye ji hev. Kemal Kiliçdaroglu dibêjîtin, Di serdema min de sifir kêşe digel hemû welatan bi taybetî bi biryar in peywendiyên xwe digel Herêma Kurdistanê bihêztir bikin ji ber cîran in. Baş e. Vê çaxê ev siyaseta sifir kêşeya ku Kiliçdaroglu jê behs dike hemberî van nakokiyên di serdema Erdogan digel van welatên cîran û Amerîka welatên Rojava çêbûyî. Bi reya te Kîjan di berjewendiya Tirkiyê de ye? Gelek cara di siyasetê de ev jî tê behskirin ku dibêjin divê ku kêşe hebin heta heybeta me jî li ortê ranebît. Rast e gelo? Berê xwe bidî. Hîç ciyawaziyek navbeyna siyaseta Erdogan û Kiliçdarogluyî nabitin. Yanî ew siyaseta noke ku Erdogan berdewam e, eger kulturê wê ciyawaz e, li serdemê Kiliçdaroglî dê bide xawenê xwe kulturek dî. Ev e nabe nayê te wateya hindê ku Kiliçdaroglu dê paşkeze bidin yan jî peşîman bide ji hindê wan kirdeweyên ku Erdoganî serdemê Erdoganî hatin kirinê. Bo nimûne hebûna hêzên leşkerî yên Tirkiye li Sûriyê, hebûna hêzên leşkerî yên Tirkiye li Herêma Kurdistanê, Hebûna hêzên leşkerî yên Tirkiye li Qeter û li Somaliyê, navokiyên Lîbyayê, Kemal Kiliçdaroglu neşêtin paşkes ji van pêngavên ku li serdemê Erdoganî hatin avêtin paşkes bidin. Her paşkesbînek berew paşveçûnek di van bawda de dibite hokarê hindê ku Tirkiye kartên destê xwe bisojîne nebite xwedana xwe pêge. Eslê xwe Erdogan mirovek yan serkirdeyekê siyasî ye ku bawerî bi dozê heye. Yanî Erdogan îro ke Xwedana xwe dozeka neteweyî ye, dozeka ayînî ye, dozeke jî ku xwe Împeratoriyeta Osmanî zindî bike li ser astê Rojhilata Navîn û Ewropayê jî. Û li serdemê Erdoganê di rastî jî van 20 salan de Erdoganê pêngavên mezin avêtine şiya Tirkiye heta arasteyeke mezin li astê cîhanê de bihêz biketin jî. Rast e aboriyeka datepîva ye, rast e aboriyeka lawaz heye, ew jî Hokarê xwe hene, yek ji wan şerên ku li deverê çêbîne, bazarê aborî, yanî ew bazar ku pêştir berdest bîne ji destê Tirkiye derketin hokar ji ber nakokiyên siyasî û her wisa jî kê peywendiyên Tirkiye gel Amerîka taybetî jî min vê îşare bi babetê bikim. Serdemê Trumpî û serdemê Biden jî gehîştine astekê ku serdemê Trumpî komeka abloqeyên aborî ser Tirkiye hatin sepandin bûye hokarê hindê ku weberhênerên biyanî êdî li Tirkiye weberhênan nekin eve jî bûye hokarê lawazbîna aboriya Tirkî, zêdebîna bêkariyê û her wisa jî diravê Tirkiye ew bihayê xwe nema li ser astê cîhanê û li ser astê navxweyiyê Tirkiye. Yani komeka fakteran tweetek Tweetek ya Trump Tweetek ya Trumpî bîye hokarê hindê hokarê hejandina aboriya Tirkiye ku Tirka çi cara tewequa hindê nedikir. Ev diyar e bez li ser astê ser astê pêgehê Erdogan yan jî netewa Tirkî bi min heta radeyekê mezin piştgiriya Erdogan dikin û vê siyaseta ku li ser astê cîhanê berdewamî pê didin. Û miletê Tirkiye jî miletekî wisa ne. Piştgiriya serkirdayetê xwe diketin ser astê dinyayê êk bikin ku bijê tehediya welatên zilhêz bikin. Yanî cûre şixandinekê li navbeyna Serokê Rûsya Putîn û Serok Erdoganê de heye di vê babetê de her du netewe jî hem Rûs jî hîwayeta wan ew e ku serkirdeyek hebe tehediya Rojavayê Amerîka bikitin hem jî Tirk jî Serkirdeyekê digerin ku biçe tehediya Ewropa û Rast e Diktor Serdar, li ser vê mijarê min pirsek hebû derheqê guhertina sîstemê birêvebirinê li Tirkiya. Lê eger ji kerema xwe derfetê bidey bizan li Samsunê rewş çawa ye? Piştre ez ê pirsa xwe derheqê vê mijarê li gel hewe bikin heta em bi hev re aşna bîn ji çawaniya birêveçûna proseya dengdanê ku li wê derê zêdetir dengder alîgirên Erdogan in. Eger dîmen hazir bin yan jî hevkarên min amade bin bi her du awaya jî em bizanibin rewş bi çi rengî ye. Li Semsûrê ku li pêşiya me qasî demjim dikarim bêjin kêmtir ji du demjimêran maye. Maher Yoksel digel min e. Maher te pêşî niha li Semsûrê ye. Axivî te gotî zêdetir Semsûr alîgirên Erdogan in. Çar kursiyên perleman Hevpeymaniya Cumhur bi dest xistine. CHP tenê kursiyek û ji xwe dengên herî zêde jî di tora yekem de dîsa Erdogan li Semsûrê wergirtibûn. Rewşa dengdanê prose bi çi rengî ye niha? Belê pêvajo berdewam e îman me beriya îro beşdarî zêde ji sedê sihe û navbera yekê û sisê de dê beşdarî zêdetir bibe wisa jî çêbû niha beşdarî li ser Kesanî bêjim ji sedê şêstê jî zêdetir bûye û her wiha Xalek din ya girîng ew e ku li Semsûrê navendên Dengê te qut dibe. Zirar nedîtine. Mahir. Dengê te qut dibe. Bêjim hemû dibistan ji bo dengdayînê hatin kirin. Kêşeyek di mayka te de heye Mahir. Dengê te tê û qut dibe. Eger hevkarên min wê kêşeyê çareser bikin dê baş be. Dîsa vedigerime ve aliyê mêvanê xwe heta ev pirs çareser dibe. Diktor Serdar Mesele gava li nexşeyê siyasiyê Tirkiya dinêreyî di 21 salên desthilata AK Partiyê de li navxweya Tirkiyê gelek avedanî çêbûye. Tirkiye yek ji welatên herî bihêzên aboriye. Her çiqas enflansyon hebîtin, her çiqas kêşe digel welatên derdorê heta Rojava jî hebîtin. Lê dîsa jî Tirkiye ne ew Tirkiye ya pêşî 21 salan. Mînak bêjin pêşî 21 salan Stenbol tenî bû ji zibil û gilêşî. Lê niha Stenbol yek ji şarên mezinên herî navdarên cîhanê yên geştyarî û bazirganî ye. Ev guhertinên li ser astê heybeta Tirkiyê hem li navxwe hem li derve çêbûn. Vana şansekê zêdetir nadane Erdogan dubare kursiya desthilatê werbigirît. Ji ber wê nezelaliya di siyasetên CHP'ê de heye bi taybetî kandîdê wan em bêjin kandîdê hevpeymaniya Milet derheqê navxwe û derveya Tirkiyê. Ez bawer kim yanî boçûna we taybet bi wênekirina Tirkiyê ku welatekê xweş e, serencrakêş e, welatekê cihê turîst û geştiyaran e. Cihê xwe de ne. Tirkiye bi rastî jî bi hemî şêwazê xwe welatekî gelek can û keşxejik e. Û serencrakêş e bo hemî kesî jî. Pirsa serekî ne ev e ku Tirkiye welatekî xweş e yan ne xweş e. Em bera xwe bin nexşeya siyasî ya nokê ku li Tirkiyeyê çêbiye jî. Hizb û layenên siyasî yanî ew hawpeymanî ku hatin çêkirinê li Tirkiyeyê de jî du hawpeymanên hawpeymanî ne ku gelek nêzîkî yek in. Yanî em berê xwe bin serkêşê hawpeymaniyekê hizbeka îslamî neteweyî xwedana xwe dozekî bi navê AK Partî dikitin. Rexwê vejik du hizbên neteweperest piştgiriyê wê dikin û aliyekê jî hizba Hudapar ya Kurdî ye piştgiriya wê dikitin ku bûye xwedana xwe çend kursan. Hizb hawpeymaniya dî ku Kiliçdaroglu serkirdatiyê wê dikitin bi heman şêwe jî serkirdatî yanî hizb û layaneke siyasî ye ku xwedana xwe dozekê ye hizbeka neteweperest çend hizbêtiyên îslamî û lîberal û vê domehêke jî gera diwêjek aliyekê Sînan Oxan neteweperestekî xwe daye yê Erdoganî hevdî jî serokê Hizba Zefer piştgiriya Kiliçdaroglu kir. Xala girîng di vê babetê de ew e ku pirsyara ku tê de kirin yan ez ji pir vê pirsyarê dikim boçî Muharrem Înce ku berî hilbijartinên nûke de palê serokkomariyê di CHP'ê bî beramberî Erdoganî ku berî hilbijartin paş ve lê de di vê gera duwê de heta nûke jik yanî neçûye pal wê hawpeymaniyê ku piştgiriya Kiliçdaroglê digirt. Gelê gelê serencrakêş e dîtina min jî xaleka lawaz e bo CHP'ê û dibite hokarê hindê jî pêgeha Erdoganî beramberî Kiliçdaroglu bihêz bibe. Rast e behsê gelek natenduristiya tê kirin vê babetê de damezrawên dewletê ji aliyê AK Partiyê ve hatin kontrolkirinê 21 sal e Erdogan di destê Erdoganî de ne. Erdoganî jî ya wekî damezrawên yasayî yên yasayî gorê xwe guhritin. Komisyona hilbijartina destê layengirên Erdoganî de ne û gelek babetê dî. Dibitin jî Erdogan vana hemiya ji bo berjewendiyê xwe bi xwe ser bikeve. Ez bawer dikim jî ki xelkê Tirkiye jî rexmen hemî rexneyan ku hatiye girtinê jî vê qonaxê de jî yanî ku qonaxê çend salê dahatî de jî ber hindek gelek nakokî li Rojhilata Navrast û dewrûberê Tirkiye de hene. Pêwîstî bi hindê dîbîne ku êkî wekî Erdogan serkirdayetiya dewleta Tirkiyê bike heta êkî wekî Kiliçdaroglu. Îhtîmal e jî piştî vê babetê pitir nêzîkî Emrîka bibitin û. Wa ji siyaseta xwe ya serbixwe ya derve bîn ku 21 sale welatî Tirkiye şanaziyê bi babetê dikin beramberî Tirkiye û Erdogan sana jî û Erdogan wekî serkirdeyekî bihêz hatiye nîşandin. Serketina Erdoganê vê qonaxê bi tenê xaleke sedsala damezrandina dewleta Tirkî de. Ew jî ev sedsalê dahatî dîtina min dê bide sedsalê ew sedsal ku Erdoganê dewleta Tirkiye damezrandin binemayê wê bihêz kirîne ku bişêtin Doktor em di ser sedsalên duyem yên Komara Tirkiyê baxivîn û îmkan tê de ye çi guhertinekê li ser pirsa Kurd çê bikin bi taybetî bi rêya yasa û destûrê lê ji Ez bawer kim ku komelgeha Tirkiye bi gera êkê ya hilbijartinan de ev e bo wê îsbat bî neşêtin yanî ha palewrayê Milet, hewpeymaniya milet neşêtin ser palewrayê hewpeymaniya cimhûr serkevitin. Wate Kiliçdaroglu palewrayekê gelek lawaz e beramberî serkirdeyekî wekî Erdogan ku xwedanê xwe û têgeheke bi hêza nav komelgeha Tirkî de taybetî jî hem beşekê mezin ê civaka Kurdistanî piştgiriya Erdoganê dikin û li aliyê din jî kê beşekê mezin li civaka Tirkî taybetî ji xwarê Enqerê ku dibêjin navenda Anatoliya piştgirêka mezin dike. Yek ji van xalê ku bûye hokarê lawaziyê dîtina min dengder vê xalê de neçetin beşdarî dengan ew e ku Kiliçdaroglu dest bi hilbijartineka sîndor kire, ew jî yekî armancgirtina awareyên Sûrî pêwîst nebî Kiliçdaroglu vê babetê bînite nav hilbijartina xwe de gera dûrê de da ku bişê çend deng neteweperestên Tirk misoger bikitin beramber Erdogan ve derbikevitin. Yani dîtina min vê xalê de Erdogan bi şêweyekî baş beramberî Kiliçdaroglu serketin bi dest bihêne. Belê. Baş. Çiya ji welatperê vê babetê bidin. Baş. Xaleke dî jî dîtina min ew e komelgeha Tirkî di vê babetê başî helsengandinê ku dikitin taybetî jî navçeya zilzal berketiye, erdhej berketiye. Belê. Vê ev têgehiştin heye, eger Erdogan serkevit, avadanî dê zûtir bê deverê bê çêkirin, berjewendiyê wan baştir bête parastinê, heta êkî wekî Kiliçdaroglu bête hilbijartin ku bişêt avadanî vê babetê bike. Ev e xwendina min e. Dîtina min jî Erdogan vê babetê dê heta nûke jî pêngavên baş avêtîne jî çiya serketinê bi dest ve bîne vê deverê de jî. Rast e gelek nakokî hene taybet bi kesayetiya Erdogan. Rast e Erdogan bûye xwedarê hindê ku Mafê mirovî bête pêşelkirinê, êriş bi ser bête kirinê, zindan li Tirkiye zêde bîne, azadiya raderbirînî kêm bike. Ev beşekî ji komelgeya Tirkiye ya Tirkiye dibin hawlatiyê Tirkiye welatderê vê babetê bidin. Ev ne pirseke ku li ser asta cîhanî dişê. Doktor Serdar bi rastî min diviya zêdetir pirsa ji hewa bikem lê bi rastî dengê hewa jî qut dibîtin. Dengê hewa jî kelîmên hewa bi dirustî nagihin nizanim kêşe bawerim li ba hewe ye. Gelek spas Doktor Serdar Musa mamostayê zanîngehê ji Swêdê tu her hebî Doktor.